Dema ku zarok kesekî biyanî dibînin gelek keyfxweş dibin. Berî salekê ewan nedikarî li kolanan hatûçoyê bikin. Berî niha ev dever li jêrî kontrola Dewleta Îslamî bû. Jiyan gelekî bi zehmetî bû. Me tiştê xwe hilgirtin û çûn devereke din bijîn. Ev bû pênc meh em vegeriyane. Dema ku Dewleta Îslamî li rojhilata Efxanistanê desthilatdar bûn, ev herêma Peyxa ku beşeke ji devera Eçin berî niha sinûrdar bî. Her wesa bo hêzên ewlehiya Efxanistanê jî. Berî du salan wexta tîma me hat vêrê, ev xala pişkinînê navbera hikûmeta Efxanistanê û Dewleta Îslamî sinûrekî diyar bî. Em bi hamviyên çekkirî dihatîn û xwe li pişt van dîwaran vedişart ji ber stêrikvanan. Vê carê em di nav gundekî nêzîk digerîn û ew avahiyên xirabkirî ku hindek ji wan ji aliyên NATO ve hatine bombebarankirin dibînîn. Bes çend bazarên biçûkên xwecihî vekirî ne. Lê hêdî hêdî jiyan normal dibe. Tu jinan dibînî ku li kolanan hatûçoyê dikin. Xelk niha ji bilî rizgariya xwe hizir bi babetên dî dikin. Piştî Dewleta Îslamî ji vêrê çûn, kêşeya me ya herî mezin tenduristî û xwendin e û herwiha ewên xaniyên wan hatî bombebarankirin, niha me harîkarî divêt ji bo avakirina wan. Her wekî hindê ye ku hêj em di nav şerî de ne. Firokeyên cengî li ser serê me dizivirin. Her dem carekê dengê peqînekê têt û dûkel ji van deveran radibit.